êvar baş niha dibim êvar baş lê dunya gilover e û vê sîstema înternetê di vê demê li hin dera serê sibê ye, hin dera nîvrokî ye, li hin dera berê êvarê ye. Belkî rasttir be me bêje dem baş, dema we xweş. Îro dora min e panorama hefteyê ez ê birê ve bibim. Du mêvanên min hebûn, ez dibim du mêvanên min hebûn. Nihayek e mixabin Ahmed Öztekin ku endamê Baroya Batmanê ye û yek ji nûnerê Kongreya Baroyên Tirkiyeyê bû. Ji ber sedemên teknîkî nikarbû xwe bi bername ve girê bide. Ji ber wî jî em hinek dereng ketin. Niha ez û Murat Aba bi xêratê parêzerekî me nû ye û bi sala di wexfa mafê mirova da kar kiriye û nûnerê wan e û niha jî parêzerekî me nû ye. Tu bi xêratî kek Murat. Ser çava. Ewilê ez vêya bêjim spas dikim bo mazûlantiya Çarpeng Medyayê. Weke te jî got ez saleke dest bi parêzertiyê kirim lê derdorî 15 sal li Wexfa Mafê Mirovan ya Diyarbekirê de xebitîm û derdorî 2 salan jî nûnertiya Wexfê dikim ya Diyarbekirê dikim. Carna ji hinek ra dibêjin bi Tirkî tê gotin nizam Kurdiya wî heye tune dibên çekîrdekten yetişme. Yani mesela mafê mirova û parastinê de 15 sal tecrübê te heye û niha jî tu parêzerî. Yani yê ku mafê mirova da qelsin û bibêjin pêl dikin û ew dikin herhalde wê gelek wê şite bikişînin. Derdê me ewil ew e ku ev dixwazin li welatê xwe li Tirkiyê mafê mirovan xurttir bibe ji ber ku îro jî em ê li ser nîqaşan bikin. Bi piranî derdê me keserê me kulê me ji qesbûna mafê mirovan tê. Ew jî çika me yani em ê bidomînin. Belê. Birêz Murat yani em beriya dest bi wê bikin li Diyarbekir rewşewa ye. Ez heftiya berê li wê derê bûm mij bû. Dema hem hatina wê derê û hem çûyînê de ez rojek nikaribûm ew bibim. Navê çi ye? Roja xwe da li teyarê swar bibim. Niha jî yani îro ev 2 roje baran li vir xurt e piçekî baran dibare. Ji bo êku erdê wan hebû êku çandiniyê dikin ji bo wan baş bû ji ber ku li Diyarbekir baran pir nayê. Ev 2 roje baran heye û her serê sibê û her dana êvarî mij jî çêdibe ji ber wê yekê êku ji Diyarbekir radibin dikevin balafirên bi piranî nîvro balafirên nîvro ji xwe dipejirînin ku karbin rabûn. Hîn jî yani didome piçekî jî hewa cemidî sar bû lê zivistan e divê gerek berf jî bê baran jî bê ji bo erd ji bo çandiniyê baş e. Belê. Ka em serdivîsê xwe binêrin vê hefteyê ka em di rojava me da çi hene?
بله کنگره یکیتیا بارون ترکیه د پنج هیوا yani yevme de çebu seroke bere Metin Feyzioğlu tebi listeye xo helbratine wenda kirin baro serokekî nû û rêvebereke nû hilbijart hilbijartina yekîtiya baroyan برز مولاد چه گوهرتم بخورا آنی یکو نها هاتیه هل بجارتن yani biçi bername deng wergirt ez qandî ku dizanim baroyên Kurdistanê jî piştgiriya wî kirin. Tu karî hinek kala vê kongrê qandî ku tu te şopandiye û ku tu dizanî bikî. Serçava ez dixwazim vê pirsê bi du alî ve bersiv bidim. Ya awilî ji bo Tirkî çibû ya ji bo ya duyem jî ji bo Kurdan rewş çawa wê yani çibû wê çawa bidome. Ji bo Tirkî awilî em karin vêya bêjin Metin Feyzioğlu pişta xwe dabû iktidarê yani palpişt dida AKP palpişt da wî awilî ez karim vêya bêjim heya niha di helbijartinan de wexta dema ku delege dihatin hilbijartin li ser çîkê dihatin. Çend endamên baroyê hebin li ser wê delege diyar dibûn. Yani çawa mesela li İstanbul parêzer pir zêde ne derdorî ji 100,000 zêdetir parêzer heye ji ber wê yekî jî delegê wan pir bû piştî Metin Feyzioğlu tiştek nû derxist. Ya awil çi go bira li her derê delege bira vînsê serok jî yek serokê baroyan bajêran ew jî bibin çar piştî 5,000 her çendakî delegek zêde bibin. Berê derdorî 408 delegê baroyan hebû piştî vê sîstemû mê ket daket 387. Çi difikirî Metin Feyzioğlu digo Anatolia Navîn de ez ê rayên Anatolia Navîn giş bigirim ez ê piçekî li Kurda jî binêrim ez ê piçekî Behrareşî derdorê Behrareşî binêrim û ez ê dîsa bê hilbijartin lê di dema Metin Feyzioğlu de li ser hukukê nehekiyan çêbû û dengê Metin Feyzioğlu derneket. Ya awil çibû baroyan duyemîn jî derketin. Baro saziyên fermîne û bê makê qanûnan hatine avakirin û tiştek dine lê baroyan duyemîn jî derketin. Gotin ser 5,000 endamên baroyekî hebe, baroya bajêrekî hebe karin baroya duyemîn jî vekin. Heya niha li İstanbul baroya duyemîn jî. Bu baroya duyemîn bi piranî ji nijadperastan û ji orperastan ava bû. Lê Tirkî guhertinek dixwest. Yani Metin Feyzioğlu tişkî nedikir, muhalefet li ser wek rewşa siyasî li ser baroyan de jî muhalefetek xurt çêbû. O ji ber wê yekê jî niha Erinç Sakan hatin bijartin. Erinç Sakan çi divê yani ya awilî ez karim vêya bêjim çi bibe bira bibe guhertin tiştekî baş e. Ji ber ku ê ku li cê xwe her dem bimînin piştek demek şûn de qes dibin. O dibin em çi bikin em ê dîsa bên hilbijartin. Ji bo wî jî guhertin pir baş bû bo Tirkî pir baş bû. O Erinç Sakan niha ew xwe demokratek sosyal dibîne wek demokratek sosyal dibîne divê ez ê di mafan parastina mafan da zêdetir dengê xwe derxin wek baroyan. Metin Feyzioğlu heya niha dengê xwe dernexist. Dê kuştina Tahir Elçî jî mesela ez karim vêya bêjim 28 mehaberê kuştina Tahir Elçî bû. Salvegera wî bû. Salvegera Kurdistan. Tahir Elçî bû. Metin Feyzioğlu heya dawî nehat ji ber çi nehat li
میتینگی ده دیزانه بکو و به کردی جی بیا خوافتن یا جی ملت gelin ki ketibun kortejı ve bir Kürdiş bir peydi. Yani jiber ku bir Kurdan ren cemhedin nehat daviya davi dema ku vek ahaftın despekin ve gaviyat o daviye ma. Elin sakan ve ber adli meş despekir jiber adli bir pankarta Tahir Elçici girt o meşiye haya der minare çarlık. Elin sakan liser hem mafan hem liser mafejinan hem liser mafezarokan hem liser kayyumacı divezip peyim jiber ve ki jibo Türkiye çeki başta bu jiber ku demokrat buyuna Türkiye lazım. البرا پرسك من هي يعني بين قاندي كويت خانم باروين كردستاني لهب كربون ابي باجارين كردستاني لهب كربون وبيجن وك بلوكك تفقر يعني قاندي كو مرب شوباند يعني النظام كارم شاستم و تشكيلية ابنامز سروكي نو كرن و قازنج کردی یعنی بین دناف خود تو پروتکلک تو لحواتنه که لهن پرنسیب لحف کردن هیا تونه آن قاندی کو تزانی قاندی کو yani bir çekim şopan le dişte ezetişna bejim ya avuli le baroyin Kurdistan'ı penç seroke baroyan teni serok her li bajarek sê delege û serok delege çar delege hene. Pênc serokên baroyên li Kurdistanê piştgirî dan êrîş sakan. Êdin bi piranî derdorî çilî bi temamî 65 delege Kurdistanê heye. Ez duya ji bêjim. Ji çilî zêdetir jî gotin yani wek nişan nedan ve gotin êku li dij qayyûman êku piştgirî bide wek biryarên ahîmê em piştgirî bidin wî yani direkt piştgirî nedan êrîş sakan lê wek işaret kirin êrîş sakan gotin em karin em piştgirî bidin êrîş sakan ya duyem jî lê êrîş sakan û navbera delegeyên li Gandor'a wek tiştek protokolek tune bû ji ber ku êrîş sakan dixwest ku bi serok o digo o min viya jî wek bihîst jî hundir dibe ya wek gazetecî dibe ya em nikarin bêjin kî gotiye lê êrîş sakan yani ji Diyarbekirê jî delegeyên Diyarbekirê gotin zat ew di nameyê de viya nivîsandibûn. Em dixwazin ji Diyarbekirê Ahmet Özmen bibe têkeve rêveberiya mezin baroyan. Lê êrîş sakan wî nekir. Ji ber ku li Diyarbekir, li baroyê Diyarbekir her sal komkujiya Ermeniyan, jenosîda Ermeniyan li ser wîya belevokek derdixin. O ji ber wê yekê jî ji dewletê jî li ser wan dozek têve kirin. Êrîş sakan jî got li ser we dozek heye ji bo wî ez nikarim we têxim rêveberiyê. Tiştek var bû. Yani ji bo me ji bo wî jî min goya ji bo Kurda jî divê gelek em lê binerin çi bû. ji baroyên Kurdistanê kesên ku ketin rêveberiya nû heye Du kes heye niha yek ji serokê berê ya Mûşê ya duyem jî ji Şirnexê lê ez dixwazim vêya bêjim yani bi Tirkî dibên ya orta yolcu. Êrîş sakan jî niha wan ya dike. Me Metin Feyzîoğlu jî dî. Metin Feyzîoğlu dema ku ewilî hat hilbijartin yekî demokrat bû li ser mafan digo ez ê li ser mafan bixebitim ez ê xurttir bikim paşê guherî yani fitiliya jî guherî êrîş sakan jî erê ji niha ez lê dinerim ji Feyzîoğlu çêtire. Lê niha çêtire. Sibêro ew êrîş sakan çewab ve ez nizanim. Mesela li ser pirsgirêka Kurda peyvên wî diyar xuyanî pir tune.
Sibêro dibe ki ew jî bêje ya tamam hûn li werin ser çava hûn piştgirî bidin we ama ez nikarim pir piştgirî bidim we çünkü ez piştgirî bidim wê Anatolya navîn wê ji min bixeytin. Dibeke tiştek بله we ji be ji bo Kurd yani barên ku Kurd lê zêde ne li wir pir guhertin tune tenê wek dibe ya bi Tirkî dibe rûzgar değişimi. Tiştek بله werde dibeke tiştekî mafê wan zêde be. Mafê peyvê zêde be. جال بر بخوازم دی سال به بارویا و علاقدار لی پچک مجاری yani پچک دروای مجاری yani beri dama ku guhertin çed bun o lidiji Kurdan prane baroya Diyarbakır bertek nişandı da. Yani ben ev çend eve yani ben dama dama Sezgin Tanrı Kulu piştivi dama Mehmet Emin Aktar piştivi dama Tahir Elçi yani vaha bu vek evek yani ben hertim vek avukatiya Kurdu Kurdistan'e dikirin. Le ve daviye yani merv kandi ku dişopine guhertine gelek mazun çevi ama çi bigire hemî baroyên bajarên Kurdistanê bi hevra tev digerin û bu yerekî demal derekê dibe xwedî lê derdikevin bi daha bi bîstan nimûne hene van demê dawî û dawê wan dozê wan taqîb dikin û her wiha yani dişopînin û helwest nîşan didin. Yani ev bite yani ev ji çi tê ev nifşê nû bêjin parêzerên wekî te ku bêjin nû hatine xwîneke nû ye an em bibêjin carna siyaset dixitime ya ji rêyên siyasetê dewlet dixitimîne an bêjin rêl wan tê girtin îja civat bi komele û bibêjin bi evên xwe saziyên xwe bi awakî din reaksiyon nîşan de merivê çawa şîrove bike bite Yani awil ez dixwazim ya bêjim ev tiştekî erinî ye ji ber ku Kurd parêzerên Kurd bijîşkên Kurd bi hevdûre karin tev bigerin. Ji ber çi ye ya bi salan e derdorî sed salê Kurd bindestin. O neftewbûyîna wan kêm bû yani hevdû nedigirtin bi hevdûre nikarbûn jê bimeşiyana lê hêdî hişmendiya wan jî zanyariya wan jî zêde bû niha ji vê pêve Kurd divên yani Kurd viya jî fehm kirin parêzerên Kurd taybetî parêzerên Kurd viya jî fehm kirin dawî parêzerên Tirk hevdû digirin û ewilî Kurda temî dihêlin ya jî Kurd jî artık hişmendiya wan zêde bû fert dikin ji ber vê yekê jî Kurd jî dibên ji bo me em ji bo me çi pêdivîstî hebe pêdiviya me bi çi hebe em ê bi hevdûre tev bigerin ya jî tiştekî weke tu jî got li cîkî dozek hebe li ser Kurdan bi hevdûre diçin malbata şen yaşaran li Rûhayê ye dema ku bi piranî hilbijartinên baroyên bajêr jî di Demekê de çêdibin. Meha Cotmehê de çêdibin. Bi hevdûre giş guherîn ê ku dîsa hatin hilbijartin bi hevdûre giş çûn ewilî çûn cem şen êşaran. Malbata şen êşaran. Ya jî paşê li çûn Konyayê. Ev tiştekî çêtir e baş e ji ber ku wek gel parêzer jî dibînin ku bi hevdûre tev negerin nikarin tiştek dest kirin ji ber ku aliyê din bi hevdûre ne yani hevdû digirin dawiya dawî hevdû digirin tenê carna li ser Kurdan peyvên xweş nazik dibêjin lê dawiya dawî dibên hûn nejimin Kurd jî viya fark kirin ji ber vê yekê jî Kurd bi hevdûre hereket dikin ew ji bo me tiştekî baş e hêvî dikim ku zêdetir bi hevdûre karibin hereket bikin
هیانها دناو مده تشتکی غلط هبا اولی کرد به هفدو دکتن نها دبین اری غلطی هیا لی ام بری هفدونه خوشکه هفدونه دوی گرک ام به هفدونه بمینیم ام خوا neşkinin, em hevdû neşkinin li ser wê dinêrin. Lê ev jî tiştekî baş e hêvî dikim ku wek parêzeran li cem bijîşkan jî li cem erdnigariyê bi erdnigariyê jî mijûl dibin digel de jî viya zêdetir bibe. Ev tiştekî baş e netewîne wek destpêka netewîne. بله مخابن بیا ده هر واری دا وسای مراد بین دما د سیاست دا وسای د کارو بارن جواکی دا وسای دما کو کسی کتکم تری خوبخش کم نه گش خوبخشن ایجا وقت خوبخشن جی حتی داره که تری اراده انسانه اوه yani bejin tiştên ku ne esasî li ser wan meriv cana dibîne ku yani sedemên ku hatine bahevdû ji bo dozekî ye. Mesela em ji bo doza welatekî hatine bahevdû. An em bêjin ji bo mafê mirovan em hatine bahevdû. Nizam na viyanê nefsek e. Viyanê nizam xwe dihejîne. Nizam viyanê xwe xwar dike. Viyanê nizam çawa dike. Yani vana karim bibin sedem ku millet dev şikar berde yani dev jwan eva berde ya jî sedem nîşan bidin biya min viya zayıfiya ku em ji armanca xwe re kilît nebûne em tiştê ku me aniye bahevdû eger ji bo ziman be ji bo ziman e yani wextê ziman be yê zengîn jî yê feqîr jî yê xwe dihejîne jî yê ku bêjin timaye jî yê ku dexese jî hemî tesîr dibîn zimanê hemiya ye divê yani em ji bo ziman derketine an em bêjin em ji bo dozekê derketine mixabin viya meriv de her derî de dibîne û viya nexweşînekî ku divê gere meriv her tim destnîşan bike ku em beradayê enerjiya xwe derekê din xerc dikin enerjiya me ew e ku wê armanca ku me daye pêşiya xwe ku em di wê rê de bimeşin mixabin di wir de em pir ewin wa di van wara da jî wisa ye lê tiştê kêfa me hat van dawiya bi rastî wextê min navê Ebûqeta jî bala min dikişîne tu dinêrî divê şiyar azad zanim beybûn rehan meriv dizane ku ji malbatên kurdperwer ew yên ku bêjin entelektüel ku yani bêjin cîleke baş ku kare doza xwe heta derekê bimeşîne û bê westan û bê ew li gor layıqê navê xwe tevdigerin ew jî ciyê ew ê rastî Ejî hêdî baştir dibe belê em derbasî mijara xwe ya duyem bibin Türkiye ji alî qanûn û nîzama xwe di Lîga Nizma Cîhanê de ye li gor lêkolîna Gallup ku her sal ji 115 welatê li ser 720,000 kesî lêpirsîn hatiye kirin hûn bawerî bi qanûn û nîzama civata xwe ya bajarê xwe welatê xwe tînin divê de divê lêpirsînê de Türkiye li gel Tanzanya, Kırgızistan, El Salvador di rêza heşt û yekê de ye. Heştê û yekê de ye. Tiviya wek hukuknasekî çawa dinirxînî yani mesela kanûn, nîzam millet çi qas baweriya xwe pêtîne, çi qas xwe parastî hîs dike. Yani millet hem mafê mirovan dixebtin ji ber wê yekê jî piçekî zanin yani gel xwe di ewlehiyê de nabîne yani nikare dengê xwe derxe ji bo tiştekî nikare dengê xwe derxe ya ewlî dibe ez tiştekî li dij hikûmetê bêjim wê serê sibê saet di çara de polîs bên berderiyê min wê deriyê min bişkînin o min bigirin hundir
o be derdori du tiştek hazar doz li ser hakaret kirina Serokwezîrê hatiye vekirin. Ya li welatekî tu nikaribî bipeyivî, tu nikaribî dengê xwe derxî, tu nikarî tişkî bikî. Tu xwe di ewlehiyê de nehesibînî. Yani çünkü tiştekî zehmet e peyv insan bi peyvê heye, mirov bi peyvê heye. Em karin derdê xwe, kuleyên xwe ya jî tiştên xwe em karin bikin bilêv bikin ya jî bipeyvin. Li Tirkiye ewilî tu nikarî bipeyvî. Wexteke tu peyivî, tu karî wek endamê rêxistinekî li ser te dozek vede. Yani dozek vede. Mesela li Türkiye kanunek heye. Bir Türkiye dibin örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına eylem. Yani ne ne direkstineki değil, ne jibo rekstine tu dixepti. Ya tiştek vaniya tu ne? Ya tu endamê rekistinekî ya jî tu ne endamê. Li Türkiye tiştek vaniya derxistine. O bi hezaran kes, bi de hezaran kes li ser veya dikevin hefsan bi derdorî 6 sal û 3 mehe 6 sala tu hefsê de dimînî. Ev ewlehî tune be li Tirkiye, tu nikarî bipeyivî, yani tu nikarî bêjî ev derwelatê min e. Ya duyem mesela li Tirkiye di dema nodiyan de jî, di dema wexta nodan de jî işkence li Tirkiye bû. Her gav hebû. Lê tê bîra min, carna jî ez dixwînim, di nodan de devlet kabul nedikir ku işkence dike. Yani mesela çawa JITEM hebû, em giş zanin, ez Diyarbekirê mezin bûm. JITEM em giş medidî, digotin viya JITEM, mesela viya çi ye, cêwî hebû, lê devlet rojekî jî JITEM kabul nekir. Niha em dibînin devlet işkence dide, o li ber televizyonan dide. Ê ku işkence dibînin, piştî wî jî dikevin hefsê. Tu dibê yani ewlehî tiştekî kiriye, yani ewlehiya Tirkiye işkence kiriye, ceza distîne na. Dîsa bi rahatî hatta dibe müdür, dibe nizanim çi. Yani zêdetir jî rütbe digre. O ji ber vê yekê jî tu nikarî bê jî ez livirim. Yani çünkü insan bi mafê xwe insanîn. Yani tenê insan bûyîn çi ye? Zimanê te bi zimanê xwe tu dibî insan, bi mafê xwe tu dibî insan, bi çavên xwe, bi rûyên xwe tu dibî insan. Devlet dibê hûn ne hûn wek dibe ya tebaa dibên bi erebî. Hûn kolê, hûn kolê me ne, yani hûn ji bo me divê gerek hûn bixebitin. Lê di welatên Rojavayî de li Ewropa devlet ji bo insanan dixebite. Li vir divên insan divê gerek ji bo devletan bixebite. O ez viya jî dibînim ro bi ro tundî zêde dibe ji ber ku devlet bixwe zimanê şiddetê diparêze û dipeyve, gel jî nav hevde şiddet bilce wan zêdetir dibe. Yani viya tiştekî pir pir xeter e. Ji ber ku tu mesela em carna çalakiyan de ev hefteya mehvê mirovan bû, em pêncî kes derinciyekî derdorî 200-300 polîs li derdora me dijivin. Yan jî bi tomayan bi ev vesayetên nû derxistine, akreb û nizam, kobra û nizanim çi, wana derxistine derdorî 500 kes derdikevin berme, o nahêlînin tişkî dikin. Ya duyem ez karim diya jî bêjim, tiştekî balkêşe herhalde li dünya jî mînakek din tune li Wanê 5 sal zêdetir e qedexe heye ku tu li qadan mîtîngê biçêkî. 5 sal zêdetir. Her carê pazdero ya jî sê meha zêdetir dikin. Lê ji 5 sala zêdetir e rojekî ev qedexe neqediya ye. Vana giş derdixe holî ku li Tirkiye tu nikarî derkevî qadan, tu nikarî mafê xwe biparêzî. Ev jî yani galup baş derxistiye. 81 bo min dîsa baş e. Yani em di Lîga
خراب داره ريج سدو بازا ولاتا درجة حشتيك يعني یعنی براسي مرف دوان ورادا يعني خو ولاتي خو ودولتا خو مرف بي سر بلندا عن سر بيلا سري مرف بيلا يعني براسي يعني نتنه بروبلما كتدي ابي كو هري مثلا شدت و ظلم و زورداري كو معروزك يعني بيجن ام وك ملت كردن لهر وها دبي جرى هر تركيا كيجي يعني جرى جرى بروبلمك وكو دولتاوي لدناف دنيا ده يعني بيجن مدنيات وعدالت و ديمقراطي ويعني بيوانن مرواتيه ايفن يعني لي مرف دبينات يعني ديسا برتكك بر بچاو مرف نابين يعني يك دغنا دنگ درتين لي برانيجي يعني ديسا جواتا كرده يعني يكو بيجن ابيكو وها برتك نشان ده الجور امكان خو الجور شرط خو يعني ابنتني يعني وقت ملت باورتكم وقت ما في مرف بگلک آلیده تین دور پیش کردن مرد ایدی دوار اندنه داشت هر واری داشت مرد ظلمه و نحقیه قبول ناکه ya yani askarım daviye de via bejim Türkiye yani mesela Türkiye herhalde sedi nodune dema halbijartina raya xwe partiyen nijatperest eke kevneşopiye di Paris'in partiyen wan yani raya xwe didin partiyen wan AKP tu karibêjî partiyekî rûyewî Avrupa'ya na MHP, İyi Parti, yani jî Büyük Birlik Partisi, yani jî CHP yani gel jî yani carna em dibên em Avrupayî nelê em viya dibînin yani gelê Türkiye êku li Tirkiyê dijîn Tirk bi piranî Xeynî Kurda kevneşopin û li rojhilata navîn dibînin yani tu peyvekî dibêjî ew bi çek bi çek tên karşıte li Tirkiyê yani rojê herî em jinek ya jî du jin tê kuştin yani li welatek tiştek waniya çêbive divê gelek li wir hikûmet roja ewlî istifa bike Türkiye wek tiştekî normal e xebatkar karker her salî derdorî 15,000 xebatkar jiyana xwe ji dest yani jiyana wan dere ji ber çû çünkî wek amuratên ji bo xwe biparêzin bi kar nayînin û li Tirkî viya ne derdek mühîm e yani viya nabîne tiştekî waniya de tu lê dinêrî yani melev nikare bi peyve ya jî dema yani wek dibe ya çika peyvê pir giran e yani tu tiştekî dibêjî ama lê pir giran e tu dibeke li ser te dozek rojekî vebe yani işkence heye li ser me doz çê dibe ewlî li cîkî yekî bêje îddia bike ku li wir işkence heye divê dewlet eger dewletek ronakbîr be dewletek entelektûel be tu êku divê işkence heye tu nerî ser wî kîr gotê işkence kiriye tu gelek ya lê binêrî rast e ne rast e li cem me li Konyayê Kurd hatin qetilkirin li vir gotin bi Tirkî dibên ayrımcılık heye ji ber ku Kurd bûne hatin kuştin daha saeta duyemîn de walî li ser viya tiştek belav kir gona viya ne ji bo kek Kurdin viya dijberî hevdû bû hevdû kuştin haber ondan ne ortaya beni tu lê binêre tiştek gorno heye tu ne paşê bir yarekî bide yani ji ber Türkiye ez mixabim ve Türkiye îsal di heştê yekan de waniye bidome salek din wê ve noduyek çêtir nade بله ناو جبركو إيرو تو أحمد سكين ميواني ما بندو حقوق ناس جبروي مجاري المجي براني درباري حقوق
ماف و دموکراسیا ترکیه دوان وارا دا بوش برکوی مجار من دنیجی قسمک لوی سروانا به ام در واسی مجار خویا سیمین ببن مجار میا سیمین سر آبوریا ترکیه روشا آبوری اقتدار و سیستم ترکیه نهاد هجینه جارا عولی yani بجن روجا کو پارتیا AK Parti ku hatiye ser hüküm heta naha tüccarî hewqas neketiya rewşekî ku bêjin teng. Yani li Türkiye enflasyon pir bilind bûye bi müdaxeleyên Sunî ku dixwazin faîzan daxînin enflasyonê hîn bilindtir dike. Encamên müdaxeleyên Erdoganî sê wezîrê aborî û çend serokên Banka Merkezî ji karên xwe vekişiyan ji ber enflasyona bilind perê Tirkiye lember perê dinyayê bêqîmet bûye çi bigire nîvê meaşên karker û karmend digirin bêqîmet bû bi yek carê de nava çend roja da ev çend roja xelk daketine kuça diqîrin em nikarin debara xwe bikin li gelek bajaran û hikûmetê protesto dikin Murat bi te Tirkiye ber bi ku ve diçe wê dawî dawiya van yani bêjin van xwe pêşandanan û vê aboriyê wê Tirkiye heta ku derê bibe Li Tirkiye ev der ji ku derket piçekî ser wê peyvin ev derdor ji 2004 bir de Tirkiye xwe girt yani berê digo ez dixwazim têkevim Lîga Ewropayê ez ser wê kanûnê xwe biguherînim nûtir nûjentir bikim piştî tiştekî tiştek bû Tirkiye rêya xwe fitiland Rusya û Çînê û wê wextê sîstema aboriyê li Tirkiye qes bû xerab bû Tirkiye niha divê ez sîstema xwe nû dikim çawa dikim berê min digo bira faiz zêde be û dolar jî kêmtir be lê niha divê ez dixwazim faiz bikim cêr çiqar bin bikim cêr û wê ji wir jî dewletên biyanî dewletên din wê li vir wê lê binerin wek yani karkerên Tirkiye bi dolaran derdorî $205 distînin ciyekî pir erzan e wê li vir ji xwe fabrîka çêkin nizamçî çêkin û bi vîya zêdetirî perebêvî Tirkiye çünkü li Tirkiye belkî piştî vîya jî tu bipirsî li Tirkiye sedî derdorî sedî pêncî ciwanên li Tirkiye dijîn bêkar in li malê dîdinê ji ber ku kartûne ne belkî vîya ez biguherînim lê li Tirkiye tu nikarî tiştekî biguherînî ji ber ku weke pirsaberê çima Tirkiye di Lîga de heştê û yekemîn e ji ber ku li Tirkiye maf tune hukuk tune ji ber vê yekê jî dewletên Ewropayî destê xwe ji iktidarê kişandin Tayyip Erdogan dixwaze sîstemek biguherîne lê ji bo sîstemê divê gelek tu xurt bî di nav xwe de tu xurt bî tu bi hevdûre karibî bipeyivî bimeşî lê li Tirkiye tiştek wertune derdorî hefteyekî de 10-15 rojekî de 4-5 lîra dolar zêde bû hîn jî zêdetir dibe yani ez niha nizanim dolar biçe ji ber ku serê sibê tu lêdinê tiştek din divê heya êvarî carna milyonek lîrek zêde dibe û ji vê pêvê jî wê zêde ve çünkü destê Tirkiye tişkîne yani ew heya niha digo bira pere ji Qatarê bê nizam ji Kûbê ez ê bi wîya karbim ekonomî zêdetir kurttir bikim lê ev dercî Qatar jî daha pere naşîne ji Ewropê jî pere nayê ev pandemî jî tiştekî xerabtir bû lê niha pere nayê ji cîkî li Tirkiye sanayiye xurt jî tune û Tirkiye her gav di nav şer de ye yani perê wî zêdetir dere şer tu wer jî bikî xizanî li Tirkiye zêdetir bibe û niha gel
li dijî vîya derdkevin qadan diqîrin weke tu jî gotî diqîrin ji ber ku nikarin debara xwe bikin. Mesela sedî pêncî ücreta askeriyê kêmtirîn zêde kirin lê ro bi ro kêm dibe. Êku li Tirkiyê mesela bi piranî li vir jî xizantî pir zêde ye ji bo me debar yani debar pir zehmet bûye. Ji vê pêvê jî xerabtir be ji ber ku weke yani li dünyayê kurala ewil divê gerek xezîne li ser xwe yani serbixwe be. Girêdayî cîkî nebe. Tirkiye xezîne sê meha carkê serokê xwe digerîne. Tayyip Erdogan Serokvezîrê Tirkî Tayyip Erdogan divê ez bi te naxwazim bixebitim. O digerîne. Dewletên din jî dibînin ku li Tirkî berxwe nabînin. Yani wê sibê ro çawa bibe wê xurttir bibe ya jî tiştekî sîstemek wê rûnenê nabînin. Ji ber wê yekê jî piştgirî nadin. Niha heya hefta berê perê Tirkî giş sedî şêst û tiştek şêst û yek du dolarê de ye. Perê giş yani bi temamî perê Tirkî çi be sed û şêst û yek du dolarê de ye. Yani baweriya wan bi perê Tirkan perê xwe nemame. Ji ber ku li Tirkî sedî heştê amuratên sanayiyên yan jî çandiniyê ji derve distîn û bi dolara distîne. Tu li Tirkî dolar danaxî tu nikarî tişkî bikî. Enflasyon ya duyem mesela enflasyon. Tu go enflasyon sedî bîst û yek e. Lê em her yek em dizanin ne sedî bîst û yek e. Tu derî marketekî heftakê tu tişkî bir mesela bi 10 kağıta distînê hefta duyem dibe 12-13 kağıt. Lê enflasyon her ro bi ro zêde dibe. Tu di bin enflasyonê de dimînî o êku bi mehane dixebitin, bi mehane pere dixwazin yani pere distînin nikarin dawiya mehê bibînin. O li Tirkî heya niha bi piranî hikûmet biçîkê neçûne. Bi wek bêjim li dij mafê mirovan xebitîne neçûne. Dij çandê xebitîne neçûne. Bi piranî gel dema ku birçî dimînin nikarin debara xwe bikin wê gavê hikûmet diguhere. Weke hikûmet jî niha di tengasiyê de ye çünkü nikare vêya çareser jî bike. O werxuyanî dike ku niha hilbijartin çê ve AK Partî nikare yani Serokwezîrtî nikare dest bixe. O wê sibê ro eger waniya biçe hilbijartina Tirkî de jî wê guhertînek nû çêbibe. Guhertînek çêbibe. بله وقت زانیت دستپیک ده به برات البایراق در دستپیک دورا لطفی الوان و آنا جی نوردین نباتی نوردین نباتی yani باورد که yani او لطفی الوان جبر کو yani her çıkas tediye tiştek nabêjin o devşkarê xwe berdin an tên avetin ew jî piranî ku wekî Erdogan nakin. Erdogan yani niha yani ilmê îxtisadê û her tiştî daniye aliyekî li gor evê xwe navî bêjin li gor bêjin baweriya xwe ya ku wisa fikiriye wisa ew kiriye li gora wî tev digere. û ev jî ne li gor rastiya ilmê îxtisadê û ew ê yani dibêjin dema ku tu faiza nizim bikî wê enflasyon bilind bibe. Ew jî divê faiz encamin. Yani bi vê awayî diyar e ku yani yekî wekî li gor xwe endawiyê aniye yekî ku bêjin jêra yani bêjin ne ekonomist çawa? Ne ekonomist yani yani
yani nizam awawiya ekonomiye çıkasa çawaye le Lgor ev yani bejin Lgor Erdoğan ku çi bibêje Lgor wî tevgere. Xwe wextê normal borsa û bêjin ew dema ku ew ê dinêrin ekonomiyê ew reqemên ekonomiyê piranî li ser haftinên serokwezîr û em bibêjin wezîrê aboriyê li gor wan tevdigerin û piranî ew dikin. Viya jî bi duaya dest pê kir û got yani eger û yek carê ji xwe dolar hîn bilûttir bû. Îja niha Kemal Dervîşekî nû digerin. Ew jî diyar ew yani ew jî yani ev ê ku lê digerin jî neyê ku di iktidarê de neyê ku di muhalefetê de ne ku erê heger werin serî iktidarê. Belê. Ne Kemal Dervişekî yani deh Kemal Derviş jî bên tiştek naguhere ji ber ku biryarê yek tenê dide yani biryarê her tiştê yek tenê dide. Dide weke Serokwezîrê Tirkiyê Tayyip Erdoğan dibêje ku ez kitebê ekonomiyê mixwend. Ya ev tişt ne tiştek wilo ye. Divê gerek ekonomî ji her tiştê cudatir be ser bixwe be. Lê li Tirkiyê mixabin tiştek wertune. Yani Kemal Dervişî niha nikare ji vir Tirkî derxe. Lê vê niha yani tüsiyat yani belki jî biçek li ser daveta Kemal Kılıçdaroğlu tüsiyat gelek kêm dipeyve dema dipeyve jî yani kinu û bêjin beraq net peyve gotibû vegerin elmê iktisadê. Yani peyva wana vê dawiyê got vegerin elmê iktisadê yani vî awayî nameşe. Yani İcra diyarek Erdoğan hawqas yani ji îdî ji derketina nav miletê jî ew biye berê her hefte rojê îna derdket dema derdket diçû bêjin camiyeke ku bi nav bû deng û dema derdkete jî bi çapemeniyê re sohbet kir piştî xutba înê va dumehe dernakeve wan ewa jî ji ber ku ez bawer dikim ji pirsa aciz dibe ya jî bersîvên wî yê maqûl ji bo pirsa tune belê. Lê vê der û dora wî jî şûna ku wî rexne bikin an ew bikin ew jî wek dibêne wek dal qabûkan e endawî ewa soylû pir xweş bû ku nû gotibû em hemû bi hev re di îmtihanê de derbas bin di vê îmtihanê de serokekî me yê ku li gor daxuyaniyên Xwedê tevdigere heye. Herkes tiştek dibêje lê ew li gor gotinê Xwedê û talibê hevokên wî ne wî ye. Ew di daxwaziya hevokên wî de berdewam e. Wextê der û dora meriv jî şêwirdarê wiha an wezîrên wiha hebe ji xwe rewş wêhîn xetir be bawer dikim. Ez ji wer bawer dikim. Belê. Em derbasî ewa xwe bibin ya fekê ez pirsa din bibin pirsa me ya çara yani sermijara me ya çara edalet azadiya maf û çapemeniyê di Tirkiye Erdoğan de di Tirkiye Erdoğan de çawa ye. Yani bawer dikim di mijara di diya de me te hinek behs kir me piranî me behsa di wî warî de me em piranî bi evê ve girêdayîman li ser qanûn û nîzam lê di vir de mesela edalet û maf û çapemenî û îşkence yani biçek hîn firetir me got em ew bikin. Tabii me ew weban pirsa jî piranî li gor te û Kek Ahmed Öztekîn me hazir kiribû. Wî warî de çi bibêjî mesela heqîqet û edaletê û niha nijadperestiya ku li Tirkiyeyê heye
ماف و آزادیا چاپمنی بله Yani ji dawiyê dest pê bikim yani çapemeniya ku li Tirkiyeyê sedî not belkî zêdetir dibin bandora dibin tesîra iktidarê de ne iktidar çi bixwaze wî ya dibêje yani rojnamegerî tiştek dine rojnamegerî divê gerek tiştên ku veşartiye tiştên ku xeletin wana derxin holê mesela li Türkiye me goya li ser aborî rewşek pir xizan e rewşek pir xerab e li Türkiye kî bi alkol ketiye rêyan kî kuştiye kî ji kêr çi gotine nûçeyên wer derdixin holê ev jî gel jî wek dibin tesîra haşhaşê de dihêlin yani nikarin bi heşekî zelal bifikirin û ewlî çapemenî ne azad be welat jî bixwe azad nabe çünkü gel nabihîzin li ku çi dibe û niha iktidar çi qeş destê wî bê çapemeniyê dixebin tesîra xwe tu li dij iktidarê tiştekî bêjî cezayek didin te dibeke cezayê pere bidin ya jî reşkirina rojekî du roja televizyonê karin bidin yani mînak ev ê ku niha em dipeyivin em dikarin li televizyonek mînak li CNN Türk li Habertürk ya jî li NTV em dikarin bipeyivin ji ber ku em bêjin dema ku ji devê me peyva Kurd derkeve qebûl nakin ji ber nahêlin ku tu bipeyvî welatek gelek waniya dixwaze iktidar mesela hak edalet li dünyayê bi piranî ev tişt ev şerên navxweyî şerên gelan de derketine û dawiya dawî li dünyayê prosesek nû heye divê gerek em bi hevdûre aş bibin em bi hevdûre karibin bipeyvin li ser wê li dünyayê mînak hene yani çawa çareser bibe ewlî divê hek hebe tu karibî tu zanibî tu çi peyvî qedexeye tu çi peyvî ne qedexeye li Tirkiyê tiştek wer tune yani tu li ser tiştekî dipeyvî mesela bi Tirkî peyvek nû derxistine dibin Silivri soğuktur yani ev eybek ecêbek pir mezin e ku peyvek waniya derxistine hole û herkes zanibiye Silivri soğuktur tu lê dinêrî işkence ro bi rozê de dibe di salên nodî de işkence piranî di dema ku tu bin çavadeyî dihat kirin lê niha tu dibînî işkence li qadan zêdetir bûye li her derê işkence heye işkence ne tenê tiştekî fîzîkî ye işkence tiştekî psikolojîk e jî tu nikaribî mafê xwe bikarbînî ew jî bi xwe işkence ye tu nikaribî bipeyvî ew bi xwe işkence ye tu nikaribî bêjî mafê yani mesela li Tirkiyê li dünyayê li her derê ziman yani zimana zimanê zikmakî mafekî xwezayî ye yani li ser wê axaftin jî ji bo dewletê eybek şermek mezin e lê li Tirkî dinêrî dibê na zimanê fermî tenê Tirkiye tu nikaribî li ciyekî zimanekî din bipeyivî em lê dinêrin mesela li vir dedaş heye li ser kerebarê ya jî ciryanê dixebite şîrketek waniya ye dema ku di ciryanê de tiştek yani mesela ciryanê te qut bibe tu karî telefon bikî bêjî çima qut bûye dema ku telefon vedibe bi piranî mesela tenê li wir Kurdî heye li tegoya li Diyarbekir me ev nikare têkeve balafira rojekî de dernekeve karin bi İngilîzî bipeyvin karin bi zimanekî din bipeyvin ama bi zimanê Kurdî nikarin bipeyvin yani ji bo wan wek tiştekî din e yani o ew jî dibên ana sütû gibi helaldir
tamam serçava halale li hunçi dikin yani li vir zimanên ne Tirkî jî hene. Kurdî jî heye, Zazakî jî heye, Erebî jî heye. Mesela li her derê tu dibihîzî Erebî heye. Lê Kurdî qebûl nakin. Yani mav tiştekî li Tirkî tenê navê wî heye, lê bingeha wî vala ye. Yani nevkaranîna maf bixwe îşkenceye. Ne maf ne yani te nikarbî mafê xwe çi dibe birabe te mafê xwe nikarbî bi kar bînî İşkence mafê xwe ya psikolojik qezayî e. erê. Ali, işkence psikolojik e. Ya duyam mesela divin hakikat, adalet o paşi başbuyun heye. Li Türkiye hin hakikat dernek etiyor oraya. Li Türkiye bi dehan caran Kurt hatine katilkirin jiyana xwe ji destane ve hayanaha devlet viya kabul jî nekiriye. Goristan yani Gorin Seyit Rıza hin ne diyare? Gorin Gora Şeyh Said ne diyare? Tu vi avayı, tu vi eğer tu dijmin tev bigeri ezi yani karın li strateji işkence bakın. O zeydetir dibe naha tu dineri demaku yeki mafeki duhaze yani mafeki xwezayî di Makezagona Türkiye'de jî heye ku mîting yekî bixwaze mîtingekî çêke bê îzin kare çêke. Lê li Tirkiye nikarî tu çêkî. Yani devlet bixwe her tiştî vedişêre ya mesela di pandemiyê de çend kes hatin jiyana xwe ji destan ne diyare. Devlet dibe sedû not, düsel, carna penci, carna şes. Fiyajî ne diyare. Tiştekî yani awilî mafemînî ev heye ku her tiş bi şeffafî ez bizanibim ji devletê. Lê li Türkiye'yê zelalbûyîn nemaye. Yani merukare tüzê merukare wa ew bike. Biz cî hakikat neyê qebûl kirin şu edalet nikare cî bigire. Yani nijadperestî biye yek ji siyaseta sereke ya devletê. Yani sucdar alîgir an wazîfedarê devletê bin tu carî ceza naxwin. Watê ceza naxwin diyare ku pir vekirî yani devam bikin, berdewam bikin û serbestin. Yani sistemek ji bo hemû civatê tune. Sistem xerab e. Yani merkare bi Kurtî divê merwisa bêje û ku bêjin ew peymanên ku Tirkiye îmza kiriye wek bêjin ya Yekîtiya Ahîmê, mesela Yekîtiya Ewropayê. Yani Yekîtiya Ewropa ser hevdû beyan dide wana jî pêk nayînin. û dixwazin ew bin jî yani bibêjin hemû riya wan bixwe ew kiriye. Li xwe xetmandiye û yani ciyê ku ew gazin bikin tune yani pêşî ji bo gazina bikin divê gere riya vekin. Îca wan bixwe riya xetmandiye yani wan hil bijatiye. Ya jî bêjin ew nijadperestiya wan, ew bêedaletiya wan ew qas şevê wan girtiye ku hemû nefesê boriyê yê civatê girtine. Ev civat ya wê infilaq bike ya jî yani başka rê tune yani dawiya wa bibe. Yani mesela askarın ser ve müjerde tişteki davi bejim demek ki 2002'de Recep Tayyip Erdoğan bu iktidar tenaseri bu iktidar nahalli Türkiye sistemek bu hayye. Mesela işkence çevi ve evjiberku memure dve gerek müdrevi ya serokevi izni bir de ke tu servi dozveki. Li Türkiye pişti 2002 Tayyip Erdoğan bu iktidar. Disa işkence çe bu kija başı bu benim Diyarbakır bu baş şeyinin Parizer li ser êku işkence kir polîsa ku işkence kiriye doz vekir lê gotin ji ber ku li ser memûrê ji ber ku doz vebe divê gerek serokê wî müdirê wî îznê bide îzin nedabûn
paşê çûbû müdürê ewlehiyê ya Diyarbekirê dîsa izin nedabûn ya dawî balyozxana hundirîn jî izin nedabû ew kevin dawî tê ber destê Serok Wezîrê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ser wî giştxêz dike dibe ez îznê didim. Ji ber ku îşkence dij mirovahiyê. Lê niha tu lêdnerî tiştek wer tune. Yani niha êku îşkence dikin zanin ku wê dewlet wê wan biparêze ji ber wê yekê jî bêcezabûyîn zêdetir bûye li Tirkiye. Yani adalet memaye maf zatî mafê xurt re maf ê xurtar e mafeye ê ku bindestî ji wan re maf memaye. Niha jî em ji Tirkiye û Kurdistana Bakurê Kurdistanê dûr bikevin em herin Rojava li Rojava bijin li wê derê yani bi herêma ku di destê Kurda da ye an bijin herêma ku destê hêzên Rojavayê Kurdistanê da ne ku ew wê derê hinek di hîmaya ewa Rûsyayê û hinek jî ya Amerîkayê wê awayê li piya dimînin. Alîkî de Tirkiyeyê rîş dike, di aliyê dinê de Sûriye bi ti awayî naxwaze bi wan re rûnê dixwaze wan teslîm werbigire. û di vir de tiştek heye ku bijin evê ku li wê derê wek her civatî hemî wek hevdû nafikirin. Yani bijin partiyên cuda hene. Li vê derê dema ku partiyekî ku li dijî ew bibêjin rêveberiya xweser ku em wî navî bi nav bikin dema dibe bi navê ciwanên şoreşger grûvekî heye diçe li wan dide bibêjin wê xwepêşandanê an em bibêjin wê protestoyê bela wela dike serê miletê dişkîne û werhasil lê dûra hinda dibe û dibên yani weka ku ne em bûne ne rêveberiya xweser bîye ne bêjin hêzê wan bîye wek bêjin hêzeke din bîye ku bîkarî kiriye û dibên ciwanên şoreşger îca nizanim yani di ciwanên şoreşger di rêveberiya xweser de çi ewa wan heye yani bêjin hêzeke negire de wan e karin sûcdar bikin lê tu carî nayên girtin karin her tiştî jî bikin yani me heta niha tu derî de çapemeniyê de derekê de em nedîtiye ku bêjin çend ciwanên ku vî karî kirine hatine darizandin dema ku meriv hiqûqê bigere û meriv bêhiqûqî bike biya min meriv hemû wê ewa xwe jî yani bêjin ew hiqûq daxwaziya xwe ya hiqûqê jî siyê dixe serê yani meriv niha rewşek wiha ye endawî du bûyer bûn li Rojavayê Kurdistanê yek ku li ser pêşxabûr deriyê de serê nizanim çend mahaye belkî sal bin jî li wê derê du kon danîne wane anê karê wan ew e ku rêya yani bêjin ji xwe re were rêyek di navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de heye ew jî pêşxabûr e yani êrişî ew wazîfedarê wê derê dikin û her tim protesto dikin her tim tacîz dikin lê aliyê dinê de jî hemû xwarin hemû bibêjin alîkariya eskerî daxil ser wê pirê tê ser wê rêyê tê û bêjin evê Başûrê Kurdistanê jî weka ku bêjin vira boriya nefesê ya 4-5 milyon xelkê me Rojavayê
ببین فرهیه که مزن تفدگرن به تولرانسه که گلک مزن تفدگرن و داویه رسما ایریش کربون چند کساجی بریندار کربون هر وها روژا آلا کردستان تربسپی باجاروکه که اوجی روژاوای کردستان انا کسا خواستو روژا آلا کردستان پیروز که ایریشی گرسه کربون بنابه جوان شورش کرد ایجاد تو وک حقوق ناسه که بجن ام کرد برای هر کسی ام الحقوق دگارن عدالت و ام دگارن و بجن دماکو يعني بجن حكم كبد دست مرو و مرو نكو ابي دجبري مرو ابي كو دناف مرو ده و وقت مرو نافكر يعني بجن سيستم فكراندنا وان جودايه مرو ویا چاو که يعني بجن هي روجاوای کردستان استاتیاوی ندیاره بجی نبجی نجی شوناکو همه ملت به هفره تفگرن بانک اواد بنم تچوا کاری شروع بکی وک yani مربیه دینا کدر حقوقی yani avuli biçi navi be li Suri li Bilxet de ben kontrola kurda de ceki be jbomet tişteki piroze hediye ceki kontrol edecekti be le ve tu yani devlet ve rüya de Rojava yaji Roşlat naha lurji dvejin em duhazın em vek velateki devleteki Rojava'yı bin ve em ne dinerin mesela hayana mesela Türkiye peyvin galetin var lurji tekrar yani partiyen din nikarın denge kadar Demaku denge kadar dixin ofisawan teşe utandın ya jî çapemeniye ofisal çapemeniye rudavê jî hatibû utandın. Vana li welatekî yani divê fandê ku ez zanim belkî 5-6 jara ku ez yani bêjin min şopan diye ku 5-6 jara ama van çend meyê dawî de ya rûdavê ama tiştek dibe pêşî êrişî we derê yani li welatekî muhalefet çiqas xurt be wê iktidar jî ew xurttir be. Ev sistemên 5-6 sal berê zû de guherî. Yani em naxwazin wek Koreya Kuzey Kore bin. Yani em dixwazin li welatên ku Kurdan serdestin li wir azadî hebe, demokrasî hebe, di hukukê de tu pirsî di hukukê de em karin dînin kêde, di hukukê de em nikarin dînin cîkî. Yani ciwanê şoreşger divê lê şoreşgerî ewilî divê gerek tu ji gelê xwe hes bikî, tu ji welatê xwe hes bikî. Gel dibe ku wek te nefikire. Gel dibe ku ji muxalîfê te be. Tu gerek binfirehî, tu wan guhdarî bikî, derdê wan çi ye, daxwaza wan çi ye, tu wan guhdar bikî, û pa jî li ser vîya bixebitî. Lê şoreşgerî herhalde tiştek yani ez nizanim tiştek dine şoreşger çawa zulmê li gelê xwe dikin. Çawa xwepêşandaneke sivîl bê şîddet provoke dikî ya jî li wir xurtanî dikî ev tiştekî xelet e ji bo Rojava jî yani divê gerek her mirovek yani iktidarên Rojava bi xwe jî şermezar bike û vêya kî dike demir dest bigire. Yani doz li ser wan vebe û çi ceza ve bigire. Yani mesela carna ji Rojava xeberên nexweşî tên derdorî mehek berê rêxistina Efya Af örgütü nivîsek sernivîsek nivîsî got li wir kampek heye li wir derdorî 15,000 kes hene zarok pirin zarok bi darê zorê ji diya xwe tê veqetandin û dibin ciyekî din. Ev li dunyayê tiştek wilo nema yani divê gerek tu jî wek devlet bifikirî wer tevbigerî li mixabin li Rojava carna
غلطیان وانیا جی دبه gel dinav gel de dibe ke tiştên wilo ve devlet livir eger devlet be demir dest ê ku faîlên ev tiştane bigre û ceza bike lê em dibînin heya niha wekî em jî dibînin ez ne li rojavayê me ama ji nûçeyan jî takip dikim heya niha ev ciwanê şoreşger ciwanê yek nehatiye desteserkirin nehatiye girtin ev jî ji bo pêşerojê tiştekî xeter e ji wir muhalefetek xurt dernekeve iktidar jî nabe iktidar çi bike yani em hewcedarî hevdûne ewlî yani li wir dema şerên Sûrî de eger başûr pêşmerge alîkariya wan nekira nikarbû li Kobanê ser biketana her Kurd pêdiviya wan bi hevdûre heye weke meewîlî jî got Kurdan divê gerek netewperwer bin lê li Rojava carna li dij netewperweriyê jî dixebitin ev jî ji bo sibê sistemek wek dibe ya hesinî çêbbe deng ji wir dengên ji hevdû cuda dernekeve Kurd bi xwe pir zimanin, pir rengin, pir dengin li her deverê li her ciyê pir reng û pir dengin Rojava divê gerek dengek derkeve peybek tenê derkeve cudahî tunebe cudahî li cîkî tunebe ew der nabe welatek azad nabe welatek demokrat hêvî dikim ku rojek ji rojek nêstir de biguherin çünkü bi vî hawayî xeterî metirsî li ser ger jî zêdetir dibe û ev jî tiştekî ne baş e yani di hukûkê de cîwî tune yani kî tiştekî bê dirê de çêke divê gerek dewlet ceza bide wî yani hukûk tiştekî wilo ye di hukûkê de tiştek waniya nabe yani başûrî dixwazin alîkar jî bibin yani tiştê xerîb ew e ku yani niha alîkî de Tirkiye alîkî de Sûriye yani dora wan hatiye girtin em nizanin Rojava wê bijî nejî li wê derê milletek heye û tu hemû niha tîcaret hatinê alîkariya eskerî alîkariya sihetê hemî ji başûrê Kurdistanê tê hemî di wê rêyê de tê û tu her roj êrişê bibêjin kesê ku wê alîkariyê tînin û ku li wê derê wazîfa xwe dikin dikî û di nava te de ev ê kesê ku cihê difikirin ku tu divê gere pêşiya her tiştî civata xwe û bikî wek darê ew ê darê wan serserê wan e yani bi rastî ev ê ku bi vî rengî yani ez vê dawiyê bi münasebetekê yani bêjin taziyekî hebû li Batmanê bûm yekî ku enas gundiyekî kevin yani bêjin gundiyekî ku berê de em yani em hevdû naz dikin bi sala bi 20 sala 30 sala emrê wî jî pir mezin heftê heştê salî heb walahi heftê garantî hebû hat taziyê û hema yekser bevê dest pê kir yani aynî xete ji ber ku wî yekser ew ê dest pê kir got ku vanê yani ji ber ku millet birçî bîye li Kurdistana Başûr berzaniya millet xwarinê nadin milletê û loma 3000 Kurdên Başûr çûne Belarusyayê çûne Rusya spî dixwazin îltijayê Ewropayê bikin û yani çavê xwe girt û devê xwe vekir îja ji ber ku ez wî nas dikim û zanîna wî jî zanim demek vana hatine pompekirin yani meciyê wî de pompekirin yani
Yani via vana ne yani xwendina wî heye ku vana taqî bike ne ewa wî heye vana bike hatiye pompekirin. Yani tiştê ku meriv ditirsîne ev yeke. Yani ku bêjin bi zanebûn tê pompekirin. Bi zanebûn li dijî ala Kurdistanê yê ku ala Kurdistanê bilind kin tê ew kirin. Bi zanebûn ew kirin. Viyanê bi rastî xeteriye gelek mezin e divê gere meriv bi her awayî hemû evê Kurdistanî û evê ku welatparêzin û evê evin wan derûdoran ew jî divê gere bawekî tev bigerin bêjin ya em çi dixwazin, em dawa çi dikin. Yani em dawa çi dikin yani divê gere viya ji xwe bipirsin yani viya heta kê derê here eger ev ser bikeve di wî welatê de wê çi azadî hebe sivê roj wê dor were wî jî ew ê tiştekî cuda bifikire wê dar ser serê xwe bibîne. Belê bi rastî ev her du biyarê dawî yani pir min ew kir hestiyar kir evê ku Rojavayê Kurdistanê rûdan û ji ber ku ez teze jî ji wê derê tim ku tiştê wisa ku li wê derê tê peywandin jî min guhdar kir bi rastî ez ew bûm loma min xwest îro em seksefiya jî peywin di wî werde jî em çend mesaja bidin civata xwe yani nihayet em hemû Kurdin û em hemû yani ew yani ew mafê me yên kolektîv bi hev re hatiye pelçixandin. Wextê em doza wî dikin divê gere em bi nerxên edaletê demokrasiyê wekheviyê em wana dikin. Lê wextê em di nav civata xwe de newîsabin em wê bînfirehiyê wê toleransê nîşan edin em yani ji xwe di vê rewşa dengeyên siyasî û yên navdewletî de ji xwe pêşiya me teng e û yani bêjin belkî em xaçereyekê bibînin nebînin ew jî ne diyar e em bêtir karê xwe dijwar zahmettir dikin. belê em vê xala xwe jî bêlin ka em binêrim tiştek ma belê xala me ya şeşa mesela Zazakî ye vê dawiyê lêkolînek çêbû yani bêjin em her dibêjin zimanê Kurdî lawaz dibe lê belê wate bi zimanê Kurdî belkî piranî jî kurmancî tê vêda me kurmancî li Bakur lawaz be lê Zazakî bi temamî tê helandin yani em dizanin hîs dikin û di jiyana rojane de jî lê rast tên û dijîn ku bi tevahîya zimanê Kurdî her diçe kêm tê bikaranîn nemaze di nav cîlên nû de çil sal berê di nav kuçe û çarşiya bajarê farqînê em bêjin bajara wekekî Kurdistanê li Dêrikê yek bi Tirkî peyve meriv dû xwe dine meriv digo ka ev kî ye kî xerîbe hatiye vira lê niha dema yek bi Kurdî dipeyve meriv pişxwe dine meriv divê ka waha demek hîn wa Kurdî tê peywandin yani belkî ne pir karîkatûrize dikim lê bi rastî yani rewş ber bi wê ve tê li gor lêkolîna Weqfa Alîkariya Koçber û Mirovan ku li 6 bajarê ku Zazakî tê peywandin kiriye zarok yani sedî heft virgül neh bi Zazakî dipeyvin û bêjin dev bav jî sedî 8,6 yani ana UNESCO jî Zazakî yani zarava Zazakî ana bêjin zimanê Zazakî kiriye ewa xwe kiriye bernama yani ewa xwe ku wan zimanên ku tên wendakirin yek ji wana wê di wê kategoriyê de dihesibîne di wî warî de çi dibêjî yani mixabin zimanê Zazakî jî hêdî dihele bi vî awayî biçe wê
در دوری پنجی سال شونده belki eko bir zaman yani bizadaki dipeyvin nemine kurmancı jivloye Kurtiya kurmancı jikute li Bakur li piranî kurmancı te axaftin ya ji li başûr jî kurmancı heye li Rojava jî heye li Zazakî li Bakur tê bikaranîn lê ziman nebe zimanek rojane yani rojane nê bikaranîn nebe zimanek fermî mixabin li dünya jî mînakbûna wihaye hêdî dihele û wenda dibe û wek zimanek wer nebe dimîne Zazakî jî li bazara naye axaftin Zazakî bi piranî dê û bav kal û pîrên pîr bi her tûre dipeyvin lê ciwan ji ber ku televizyonê vedikin ziman bi Tirkiye ji bo Bakur derin zanîngehan mekteban ziman bi Tirkiye hêdî jî dihele û wenda dibe ev tiştekî pir heyf e pir yani ji bo me tiştekî sosyete tiştekî biçûk e zimanek wendabûyîna ziman wendabûyîna gel e yani bixwe yani tenê ziman naçe gel jî diçe pêre çünkü ziman di nav xwe de pey bi xwe çê nabin tekabûlî tiştekî dikin yani dar navê darekî bi zimanê teye navê erdekî bi zimanê teye bana jî dar jî wenda dibe erd jî wenda dibe ji ber ku ziman wenda dibe yani carna mesela dibê pung ji bo tiştekî baş e eger navê pung here tu ew giya çi tu nizanî çünkü ji bo me pung tiştek e Tirkiya wî jî nizanin ziman here her tiştere ewlê em divê gelek viya bêjin em ê çawa xurtir bikin Kurd bi xwe zorî bide ku bi zarokên xwe re bi nifşên bi nûî de bi nifşên nû re bi zimanê dayîka xwe bipeyivin tenê bi vîya wayî tê yani merev kare tiştekî bike ya duyem yani tiştekî balkêş bêjim karsaz zin Kurda jî divê di nav xwe de ê ku bi zimanê zikmakî dipeyvin mesela bi Zazakî dipeyvin berê ewilî bêjin ê ku bi Zazakî zanin em ê wan bigirin kar tiştek wer ve belkî wenda nebe nehele niha em nikarin divê gerek her gav daxwaza me ew be ku zimanên Zazakî jî kurmancî jî bibe zimanekî fermî ew daxwazek e heta çi ji destê me bê em daxwaza xwe kêmtirîn nekin lê karsazên li Kurdistanê dixebitin bira bêjin ê ku Zazakî zanin em ê ewilî em ê wan bigirin kar belkî wê gavê gel jî zanibe ku ziman tiştekî baş e aboriya xwe wê bi vîya wayî pêkbînin zêdetir bipeyvin li dünyayê bi sedan ziman wenda bû Zazakî jî yani kurmancı jî cêwî nepir baş e niha em dibînin yani navê zarokê xwe bi Zazakî ditînin bi kurmancî ditînin lê bi wan re bi kurmancî napeyivin ev jî ro bi ro zarok ji çanda xwe jî yani çünkü ziman çandê jî dihone çanda xwe jî bîr dikin ji çandê jî dûr dikevin ro bi ro eviya xerabtir dibe belkî em belkî partiyên siyasî li ser vîya zêdetir bixebitin elî dixebitin ama demek kêr nayê têr nake zêdetir bixebitin ziman here her tiştere Zazakî jî zimanek wek seraya ye zimanê seraya bû belkî kursên mesela partî karin kursên ziman bidin
بپلانی دیاربکر قرص هنه لی قرص بپلانی سر کرمانجی سر زازاکی قرص بله. تونه شما مجی خواست کو ام باله بکشیم سر زازاکی یعنی کرمانجی کردی یعنی بیجنش خواه همو به هفت را ده خطریه دانه کردی جی کرمانجی جی روشاوی نه پرزیده باشه لی زازاکی این خرابتره خواستم باله بکشید سر بی ایرو با آوائه که لی yani hem Zazaki hem Kurmancı hem her diye bibêjin zimanê Kurdî yani heger tu doza welatekî doza mafekî bikî tu heger ji karê xwe ditirsî tev bigerî têkevî partiyek siyasî an têkevî meşekê heger tu xwe ji wan partiyên siyasî dûr dixî sulh ji bona ku zulm û şîdeta dewletê nebînî lê dîsa tu karî tiştekî kî til mala xwe bi Kurdî bipeyvî hemê ev roja ku dewleta Tirkiyeyê piştî Cumhuriyetê hemê polîtika wî ku ya Kurda ser Kurda ew bûye ku em zimanê vane hanê bidin bîrkirin ji xwe dînê me yek e ji xwe rengê me yek e em hinek ne reş û spî ne ya jî hinek ne Xristiyan û Mislimanin em tev Mislimanin wê ev millet bê helandin en helandina ew reng ji xwe naçe dîn jî ji ziman zehmettir e ew e berxwedana herî pasîv herî ku tu tiştekî te lê nabe yani zarar nagê te tu li mala xwe bi zarokê xwe re bi kurmancî xeber dî em vê bangê li vir li hemî kesa bikin ku her kes bira ji xwe re bike prensîp li mala xwe kesê ku pê re dipeyve tenê bi Kurdî zarava wî ku Zazakî be Zazakî zarava wî kurmancî be kurmancî em bi vê bangê jî em vê xalê jî bêlin wext zû diherike em werin xala xwe ya dawîn ew jî yani piranê hevalên ku li dervayê welatin wan eleqedar dike mesela diasporayê lê tediye bibê nebe em milletekin hinek ji me dûr bin jî hinek ji me li xurbetê bin jî li Ewropayê bin jî dîsa merwek peçeyekî xwe dihesibîne li diasporayê van demê dawî bên li batek baş heye Kurd li Ewropa nêzî 6 sal e ku bicî bûne komeleyê xwe ava kirine li gelek ciya bûne wek federasyon lê wana gelek cara li gor siyasetekê ya jî bêjin lokal li gor mintixekê ya jî li welatekê bîye berê wek komeleyên koçbera bûn niha hêdî hêdî neslê didiya siyah heta yê çara jî di rêdane ew dibin û vana piranî jî dîketine bürokrasiya Ewropayê gelekê wan meriv dibîze parlamenter heta bûne wezîr heta belediya da bi hezara hiqûqnasê meslekdaşê te hene bi hezara doktor hene ew hene biyanê hem çavkaniyeke ji bo welat ji bo sibê roj eynî wextê de jî piranê jî ji bo lobiyekê ji bo ewekê vê dawiyê destpêka vê meyê çar pêncê vê meyê rawenda Kurd ku jê re digotin diaspora center ku divê komcivîna xwe de navê xwe kir Konfederasyona Diaspora Kurd çêbû ku xebata wan di 2019 dest pê kiribû niha jî di hezar û yani niha jî Diya Kurd ku kar û xebata wan hîn kevintire di 2017 dest pê kiribûn û bawer dikim destpêka îronê îlan kiribûn ku di 22 meha yekê ya 2022 da
ve civîna xwe li dar bixin û wê konfederasyonekê ava bikin. Tabii dil dixwest ku bêjin yek konfederasyon ya jî bibêjin koordinasyonek di navbera hemû federasyon û konfederasyonên li Ewropayê bê çêkirin. Lê ev jî ji turebûnê çêtir e. Yani dema ku şuna ku bi seda komele û bi hezara yani bi daha federasyon bibin sê çar ew belkî meriv bêtir karibe wan bîne va hevdû jî divê meriv pozitif lê binêre. Nizanim li welat diaspora çawa tê dîtin divî warî de fikrê te hûn li diasporayê çawa dibînin Yani te bigirim. Yani diaspora ji bo min tenê tevî manê ê ku bi awayekî ne li hundirê welat dervê welat dijîn. Tenê ew e yani tiştek dinîne. Lê em dizanin niha sîstemên dinyayê guherî. Di dinyayê de divê gerek tu li ser abo ekonomiyê, li ser çandê, li ser siyasetê zanyarên xwe derxî. Ji vî warî de ez ji vir de lê dinerim diaspora ra Kurd bên cem hev wê dîtinên xwe wê li wir welatek çawa tê meşandin wê wana bibînin. Belkî ji wir jî wergerînin carna werin welatê xwe û li vir jî wê mînakan ray me bidin. Yani ya ewil ev e Kurd heya niha li her derê ji hevdû pir cuda bû. Li ser siyasetê jî cuda dibûn û nikarbûn pir bi hevdûre peyviyana. Ewilî tiştekî pîrozek ku me Kurd divek viya dizanin, divek ku em wek hev nefikirin lê em giş derdê dawîn, derdê esasîn ew e ku em gelê xwe çawa xurttir bikin, ciyekî azad çawa biafirînin li ser wê bixebitin. Li diaspora bi hevdûre yani divê gerek Kurd bi hevdûre karibin bixebitin. Dijberî hevdûn peyvên nexweş nebêjin. Bi vî awayî jî diaspora wê bên cem hev li diaspora tiştekî jî erênî çêdibe elbet li welat jî bêhna wê xweş ji mer jî tê. Yani li vir jî tişta xurt dibe. Em lê dinerin ku li wir jî tiştekî bi hevdûre karin bikin, çima em li vir nekin? Ji ber wê yekê jî divê gerek yani li her derê rêxistin bin wek divê lobî hene. Li dinyayê lobî pir giring in. Diaspora bi hevdûre be ji bo başûr jî, ji bo bakur jî ya jî ji bo Rojava jî lobiyekî xurt dimeşînin. Li Rojava destek piştgirî çawa ji Ewropa xwestin lobî çêkirin. Başûr lobî çê dike. Li wir li zanîngehan ku ê ku dixebitin hene, akademisyenên hene, ji wir belkî ji mer jî rêyekî vekin ku ya mesela akademisyentî em jî bibin yani li ser entelektûelbûnî jî em karibin bipeyvin bi hevdûre li Ewropa çi diqewime em ji wir jî bibînin. Mesela teko belediyede şaristaniyan de Kurd jî pir zêde ne. Li vir jî şaredarî dema ku bikeve destê Kurd wê çawa birêve bibin wê ji wan jî sûd werbigirin, wê ji wan jî fêdê bibînin. Hûn li wir çawa dikin, hûn altyapî bi Tirkî dibêjin, hûn çawa dimeşînin, çi dikin. Evî ji wan tişna fêrî ji wan jî fêrî tişna bibin. Ev tiştekî pir baş e ji ber ku em dibînin ku Kurd li ku bin karin bên cem hevdû zêdetir karin bên cem hevdû yani welat kirine çar perçe hişmendiya Kurda jî kiribûn çar perçe. Hêdî em dibînin ku ew perçe namîne dibe yek
yani heşê merev jî pêşenro dîtina pêşenrojê me jî dibe yek em tiştekî pir baş e hêvî dikim ku bibin yek bi hevdûrek karibin tişna bikin bi hevdûrek karibin polîtikayekî ava bikin li wir polîtika avakirin li vir jî erênî dibe her yani zêdetir tiştên erênî çê dike. Ya rastî tecrübe van sala ku bilin hecî dûr dirêj di wextek gelek dûr dirêje ku li Ewropa dijîm yani diaspora Kurd ya jî bêjin Kurdên ku majir bûne li Ewropa cîwar bûne xwedî wijdanin li ku derê bûyerek bû be tu carî li ferqiyetê nekirine navbera perçeyan tu carî li gor hêzên siyasî jî tevne geriyane bêjin dema Kobanê ew bû pardon dema Efrîn hatî îşgal kirin berteka li wê derê dema Helepça bombarduman bû wê meşê tê vîranin dema ku referanduma Başûrê Kurdistanê ew bû yani ew gelek kesên ku meriv bawer nedikir ji alî siyasî meriv dûr didît meriv di qada bajarên Ewropa da didît ku ji bo serxwebûna Kurdistanê rakirine alê xwe û hatine dimeşin nizanim belkî hingiya mezinên me ji me re digotin yani kestine mafê me biparêze kestine li ser me binivîsîne nifşên belkî jî hingiya ev hatiye gotin belkî tesîra wî ye jî bi rastî jî niha nifşên ku li Ewropayê gelek zarokên me ya hiqûqê dixwînin û ya jî rojnamevaniyê yani du beşê ku piranî ku tê de ew in yani bêjin zîrekin û hejmar gelek bilind e ji ber wî ez hêvîdarim em karibin li Ewropayê ev kesên ku hewqas tecrübe û zanîna wan heye û bi salan yani zimanên Ewropî dizanin û li gelek warên cuda da kar dikin em karibin rengek bi renga em hemû merkezek bên koordîne kirin ku em karibin dema ku pêwîst be heman bertekê nîşan bidin yani mümkün be meriv konfederasyonekê tune be jî di sê konfederasyon min jî nedawiya dunyayê meriv kare bi hevra koordîne kar bike bi hev dûra ew bike dema ku tiştek li welat bû an tiştekî ku meriv kar bi hev dike alîkariya hev bike ez bi van daxwaza dixwazim bername xwe biqedînin wa bû saet û ez û te tenê bûn eger Ahmet Öztekin Birêz Ahmet Öztekin jî bi me re bûne em her sê herhalde me pir dirêj pêviyane wext zû de herke gelek spas bo vê sohbeta xweş em bername xwe li vir diqedînin serçava yani kedave kedek pîroze yani medyayek azad ji bo me jî pir baş e em dikarin peyvên ku li medyayê dernakevin bibihîzin spas dikim kedave ji bo kedava sersera serçava Belê şer baş Lan xweş